Di egera şoreş û mişextiya di Kurdistana Sûrî de bûyî, bi hezaran miletê Kurd penaber bû koçber bûn û bêhtirî wan li Kurdistana Başûr niştecî bûn û hin ji wan sînorê çend dewleta şeqandin ta gihana Ewropa. Lê ew peywendiyên civakî mirovatî dimînin û bêhtirî xort in li Başûr her wiha yê li Ewropa qîzên mayîn li Kurdistana Sûrî dixwazin ta nameya jiyanê û berdewamiya wê pêk bînin. Lê ev qîz çarenûsê wa li bin guhê biryarê rêveberiya Deriyê Sêmalka dikevin her wiha xala pêşabûrê ya navdewletî ku nikarin bigihin hevjînê xwe. Ev zêdeyê salekê yanî ez karê xwe dikim ez karibim derbasî wî alî bibim herim bigihimê de ez têr ti rêya nabînim yanî ile tehrîb bê tehrîb jî weke gotî ne rêk e û ne helek e ez karibim tê re herim. Her wiha fişara ku ji malxezûra van qîzika gelek caran digihe ku ev girêbesta navbera wa de birûxe. Ez dixwazim ji wan hemû teva ez dixwazim helekî bibînin yanî em weke em bijin zêdeyê 100 keçan e û 100 xort li wî milî ne em dixwazin yanî helek ji vê mewduayê re hebê. Her wiha Yekîtiya Jina li Dêrikê bangewaziya xwe digihîne aliyên peywendîdar. Ez bangewazekî jî didim Yekîtiya Jinên Kurdistanê ku peywendiyek navbera Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûrî û wa de hebe ku em karibin çareserîkî ji vê pirsgirêkê re bikin. Em bikaribin jinên xwe kesên ku hevjînê wa li wî alî bi rêya Yekîtiya Jina ku kaxezekî wergirin bi wê kaxezê wextê dema herin pêşebûrê bi rê derbas bikin. Ev qîz Dûr ji kes û karê xwe, gelek caran ew ê roja dîrokî bi tenê zindû dikin. Bê ku xwişkên wa, dayikên wan strana narînkên ser wa bêjin. Lê tevî wê jî rêya ku bikihin hevjînê xwe biriye, di egera biryarên deriyê Sêmalka û xala Pêşabûrê de. Gelo ev jî yê bibe pirsgirêkek nû êş û xema ser dilê însanê Kurd stûr bike? Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Arg TV.